Destûrê Iraqê de bi tenê behsa carekê hilbijartinên pêşwext hatiye kirin, nehatiye gotin tê de eger hat û hilbijartin hatine kirin piştî wan hilbijartinan nekarîn damezraweyên welat pêk bînin, heqê hilbijartineke dî heye. Erê hikûmeteke karbirêker dê çavdêriya van hilbijartina biket. Heta çendê dê bêlayen bî. Di demekî da ku Muqteda Sadr heftiyek molet da civata bilinda dadweriyê perleman helweşînîtin û Nûrî Malikî jî dibêjîtin daxwazên Sadr nedestûrî ne. Niha jî alîgirên Muqteda Sadr dest bi komkirina îmzaya kiriye ji bo helweşandina her sê serokatiyên Iraqê. Ew çi şer'î bin ne şer'î bin. Di vê kivanê da ji hêjayê Yusuf Sabrî çavdêrê siyasî ji Duhokê dipirsim. Hêjayê Yusuf pirsyara destpêkê ya muhîm ew e li ser van zext û fişarên ku ji her du aliyan bû ser civata dadweriyê çin hem çarçove hem jî Sadrî. Li jêr van zext û fişaran mumkin e civata bilinda dadweriyê çi biryarekê bidetin? Silav rêz xwişka Îman Dadgeha Federal li gor madda 93 selahiyatê wê diyar in her çend ev dadgehe bi şêwazê destûrî nehatiye hilbijartin û reftarê wê van salê çûyî jî bi başî bi her aliyekê diyar kiriye ku muteesir e bi givaştinê siyasî bi dehan biryarên dayîn nê destûrî ne lewma jî ev dike wekî tepekê ya lêhatî her aliyekê siyasî muxatiba vê dadgeha federal diket û dixwazîtin li gor nêrîn û têgehiştin û berjewenda wê biryarê bidetin. Eger ne tiştek gelek wazih e, destûrê herdemiya Iraqê sala 2005ê bi başî selahiyatê her sê deselatê dadgeha federal yan am sulta qezayî ya parlemanî ya sulta tenfîziya Iraqê diyar kirîne be. Sadrî jî baş dizanît, musteşarê jî baş dizanin ke dadgeha federal ev deselate nîne, helweşandina parlemanî li gor madda 64ê bi tenê bi du rêkan mumkin e. Êk bi daxwazkirina sulsa endamê parlemanî ew jî bi wî şertî bikevîte dengdanê û exlebiya mutleqe an ku divêtin pitir ji 165 endama beşdar bibin û 165 denga bînîtin bo helweşandinê. Teqrîben ev jî nêzîkî sulsa wekî bêje ya parlamenter bî ke ev pitir ji salekê ye neşiyan kom bibin bo hilbijartina reîs cumhurî. Ya dîtir di haletên asayî de reîs cumhur û reîs wezara tewafûqê bikin daxwazê ji parlemanê bikin bo helkirina xwe. An ku daxwazkirina reîs cumhurî ya serokê hikûmetê ciha wê sulsa parlemanê digirît. Bes dîsa divêt bikevîte dengdanê de û parleman dengê xwe ser bidet. Yani min bişê bijî vêre tewazina mabeyna sulta teşriî û sulta tenfîzî heta hedekê hatiye têkdan. Çike her biryar zivrî teve bo parlemanê bo helkirina xwe ew jî bi ekseriya mutleq ya dengderê xwe û bi hîç awayekê madda 93 diyar ya kirî selahiyatên mehkema federal her çend ev mehkema nike hey gelek wek bêjin têbînî ser hene lê bi hîç awayekê ev ê selahiyatê helweşandina sulta teşriî ya dewleta federal nîne. Di nav daxwazên tu jê dibêjiyên ne destûrî û yasayiyên Muqteda Sadr berdewamiya karên çarçoveya hemahengiyê bû pêkînana hikûmetê, zext û fişarên alîgirên her du layenan ji bo pêdagirî bi yasa û destûrê aliyekê dî, komkirina îmzayan ji bo helweşandina her sê serokatiyan. Em çi çaverê bikeyn? Ew bi xwe çi îtara tensîqî bîtin çi teyara sadrî bîtin pê li madê destûrî danayîn. Destûr ev dike bi tenê bûye benîştê devê siyasiyet Iraqê ke ehdafê xwe armancê xwe li pişt wê veşêrin. Eger ne ev e pitir ji nêzîkî salekê bû îtara tensîqî bi biryareka bi rastî cihê gumanê ya Mehkema Federal rêk li kombînet parlemanê û hilbijartina serokkomarî girt û eva teyara Sadrî jî diketin bi hîç awayekê piştgirêdan bi hîç yasa û destûrekê nagirêde belku yê pitir berev şer'iyeta sewrî çît wek em hemî jî zanîn demê aliyek yan cemawerek daxwaza guherînê di bingehî diket xaricî nusûsê destûrî diçîte çarçovê şoreşê de lewma her du alî bi tenê bo razîkirin û bo mîdyayê bo şaşê behsê destûrî dikin. Bi rastî çi nivêja cum'e ya sibehê ya teyara Sadrî çi xwepêşandanê di aliyê îtara tensîqî wez'ê dê pitir aloztir ket hêdî hêdî ev nakokiyê di Iraqê yê nêzîkî. Hesmeka ya ya neçaverêkirî ya xwînelû ya lêkdaneka şari'î dibin û herduka jî şari'ê muhedesî de û em waqi'ek ce li Iraqê ye hey xwişka îman hemî aliyê siyasî cemawerê hey cemawerekê kûr û mutî li li aliyê siyasî hey bê hindê ke bên helsengandina armancê di van ehzaba bikin lewma eger berdewam bin li ser vê nemetê çi hikûmetek jî neşêt kontrola şari'î biket. Egera lêkdana van tewjimê di herdu aliya geleka bihêz e. Ev e çi yarî ne? Çarçoveya hemahengiyê û Sedrî bi mêşk û eqlê cadeya Iraqê dikin. Çarçoveya hemahengiyê bi xwe bû derencamên hilbijartinan red kirin. A niha ew pêdagiriyê li ser mana perleman diketin. Di van serûbendan de boçî cadeya Iraqê ewqas bêbiryar e? Boçî huşdariyeke civakî nîne, siyasî nîne? Nebûna hişyariya siyasî yekê ji xisletê Iraqê ye her salê bîsta heta vê gavê. Mixabinî ve jî ehzabê siyasî ew perwerda siyasî ya pêdivî endamê xwe yan layengê xwe ser wî esasî perwerde nekirîne. Yekî ji xisletê Iraqê jî eger kitabê Elî Werdî bixînîn dê baş fehma civakê Iraqê kin ke mixabinî ve li sala 2023 lê eqliyet heman salê 78 û ya şêsta ye. Salê 2011 û 12 bîra xwe li diwaneke cenabê Serok Mesûd Barzanî bînîn ke dibêjîtin hêdî hêdî xerqa destûrî li Iraqê ya dibîte diyarde. Hikûmetê di êkdîfêkê di Iraqê ke bo zalkirina hejmûna mukewineka Iraqî li ser biryar û çarenivîsê Iraqê gelek madê destûrî yê binpê kirîne ve û hêdî hêdî ya bûye diyarde û eve encamê wê ye. Demê madda 140 tetbîq nebûyî, demê tewafuq tetbîq nebûyî, demê qanûna neftoxazê nederkeftî, demê welê hatî mukewina sunna bi temamî hatiye ihmalkirin û erzul mehruq li menteqê wan hatiye peyrewkirin, demê mîzaniya Kurdistanê xarican an nusûsê destûrî hatine birîn, ev rûke ev xerqa destûrî nav mala şîe ciya girtiye ve û tiştê li hemiya bêqîmettir jî Serahaten çil îtarê çil wekî bêjin teyarî de babetê destûrî ye belku ecindayê siyasî ne, ecindayê îqlîmî ne. Her layanekê dibêtin bi hêza xwe ya çekdar, bi hêza xwe ya şeqamî, bi binpêkirin û îhmalkirina aliyê dîtir daxwaza wekî bêjin sulta am bikin. Ew ev kes teyara sedî dê ketin bi rêka wan du milyon formê îstiftaê ê ev ne destûrî ye. Tu bi rastî seyr e. 173 parlamentar hebûn. Gel tehalifê xwe pitir ji nîva parlemanê hebû. Eger te viyaba parlemanê tu pelweşînî, bi êk îmza, bi êk rûniştina parlemanê tu şiyayî bikey û tu denga bînî. Ev weke wereqeyeka geleka mezin te ji dest da, ji ekseriyetê û serkeftineka wekî bijî ya misoger, tu berefindê çi ev weke bi daxwaziya û bi gêvaştinê şeqamî çî û heman wê daxwaziyê bikey ke tu şiyayî bi sanayî bi êk biryarê tenfîz bikey ev be. Lewma bi rastî wez'a wesayê têkel bûy, êdî çaverêya xirabtirîn senaryo em bo wezê Iraqê bikeyn. Her çend Serokê Herêma Kurdistanê eve du bangewaz dan ke yê amade ye mêvaniya hemî aliyê siyasî ser esasê destûrî biketin ki bes bedaxewe we diyar e di qedera Iraqê berev lêkdaneke dî yan senaryoyeke xirab tişte ve bi Gelek rastî. spas bo te hêja Yûsif Sebrî, çavdêrê siyasî ji Duhokê bo şiroveyên hewayên dewlemend. Hûn her hebin dem baş. Zor spas.